Xelata mirovê salê ya ku odeya bazirganî ya Brezilya û Amerîkayê her sal dide, îsal jî serokê Brezilyayê Jair Bolsonaro û vezîrê karên derve yê devletên yekgirtiyên Amerîkayê Mike Pompeo re hate dayîn. Wekî ku tê zanîn serokşeredarê New Yorkê Bill de Blasio û gelek kes û sazî nerazîbûna xwe li hember li darxistina şeva xelatê ya li New Yorkê nişan dan. Di wan nerazîbûnan de hatibû îddiakirin ku serokê Brezilyayê mirovekî nijadperest e. Piştî nerazîbûnan, serokê Brezilyayê hatina xwe ya li New Yorkê betal kiribû. Li belê şeva xelatdayînê nehate betalkirin û sedan kes otela Marriott Marquisê ya li meydana Timesê ku şeva xelatdayînê lê hatibû li darxistin şermezar kir. Natalie Campos ku tev di çalakiya şermezarkirinê bû wiha got. Em li vir bo şermezarkirina serokê Brezilyayê Jair Bolsonaro û wezîrê karê derveyê Amerîkayê Mike Pompeo kom bûne ku her du jî wekî mirovên salê hatine hilbijartin. Bi armanca betalkirina şeva xelatdayînê li New Yorkê 82,000 îmze hatin berhevkirin. Gere em bizanibin ku serokê Brezilyayê nijadperest û homofobîk e. Ji ber çalakiyên nerazîbûnê ew nehat vir. Lê ew ê biçe Dallasê ku xelatê bigire. Lê belê ew ê hevalên me li wir jî Bolsonaro şermezar bikin. Hin ji wan xwepêşandarên ku tev di çalakiya şermezarkirinê bûn, bi avayekî sembolîk bi boyaxa sor rûyê xwe boyax kirin û îddia kirin ku serokê Brezilyayê di daristanên Amazonê da xelkê xwe cî qetil kiriye. George De Castro dey ku yek ji wan xwepêşandaran e wiha got. İram li virin ji bo şermezarkirina xelata Guoda bazirganî ya Brazîlî û Amerîka dide serokê Brazîlê, wezîrê karên derve yê Amerîka û têla Marriott jî ya got xelat lê dibe şermezar dikin. Ev xelatê diva got li mozexana dîrokî ya xwezayî li Amerîka biba lê xwepêşandan hatin kirin û ji ber wê ew betal bû. Piştre serokê Brazîl hatina xwe ya New Yorkê betal kir. Brazîl bêşmendiya rejîma leşkerî tê birê ve birin û em li dijî vê yekên û em nahêlin got ev tişt bibe. Em hewl didin got jîngehê û mirovan biparêzin. Sinan Tunçdemir, Dengê Amerika, New York.